Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pasên her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Ehqaf ayeta pazdeha. Bismillahirrahmanirrahim. Ka em guh lê bikin bê Rabbê alemê çi emr û fermanan me dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ve wessaynel insane me wesiyet li însanî kir. Yanî me emr û ferman û şîret me li însanî kir. Me çi emir lê kir? Bîwalîdeyhî îhsanen ma ev wesiyet lê kir ku ji dê û bavê xwe re î qenc bê. Bi qencî bi dê û bavê xwe re muamele bikê. Ji dê û bavê xwe re î baş bê. Me ew emir û ferman me lê kir. Hemelethu ummuhu, dayika wî wî hilgirt, kurhen, bi zehmetî û bi meşeqetî wî hilgirt. Ve wezaethu kurhen, wextê ku wî danî jî hemlê xwe danî dîsa bi zehmetî û bi meşeqetî wî danî. Û hemluhu ve fîsaluhu selasûne şehren, hemlê wî û qutbûna wî yê ji şîr sih heyv in. Yanî tevlî muddetê hemlê û tevlî ku ji şîr heta êdî qut bibe sih heyv. De eger hemleya wî nih yanî şeş heyva herî hindik şeş heyva jî bi hemle dimênin û zarok tê dinyayê. Eger şeş heyva bi hemle mabe Ew ê 24 heyva naxwe wê şîr bixwe û ji şîr qut bike. Heger neh meha bi hemle mabe, neh meha bi hemle mabe ê naxwe 21 heyvî ew ê şîr bixwe û wê şîr qut bike. Yanî muddetê hemlê û şîr qutbûnê divê ku sih heyv bin. Sih heyv. Sih meh. Rabbê alemê wilo dibêje. Heta îza belaga eşuddehu, wextê ku êdî ew zarok digihê tam zemanê qeweta xwe ku eqlê wî, raya wî êdî tam dikemilê xurt dibe, we belaga erbeîne seneten û digihê 40 salî, qala dibe ya Rabbî, qala dibe Rabbî ewzi'nî, ya Rabbî muhletê bide min, en eşkure nî'meteka, ku ez şikrê nî'metê te bikim, elletî en'emte aleyya, ew nî'meta ku te li min kirî, we ala walîdeyya, û te li ser dê û bavê min kir. Yanî got çi ye? Ew nîmet got dînê tewhîdê ye, dînê îslamê ye. Yanî te îman û îslam ji min re û ji dê bavê min re te kire nesîb. Û ya Rebî muhletê bide min we en e'mele salîhen terzahu te bike ku ez emelê salih got jê razî ez wî emelê salih bikim. We aslih lî fî zurriyetî û zuriyeta min jî ji min re biselihêne qenc bike. Yanî zuriyeta wî jî hemû ehlê îmanê ne. Innî tubtu îleyke muheqeq ya Rebî min tewbe kir, ez poşman im, ez vegeriyama bal te ve. We innî mînel muslimîn û muheqeq ez ji wan kesên musliman im. Ev ayeta ha di derheqê Ebû Bekirê Sidîq de nazil bû. Ebû Bekirê Sidîq wextê ku Piştî pêxembertî ji pêxember re hat aleyhisselatu weselam û emrê wî bi du sala piştî pêxembertiyê bi du sala emrê Ebû Bekir bû 40 salî îman anî û piştre dê û bavê Ebû Bekir jî îman anîn û piştre kurê wî Ebdurehman û kurê Ebdurehman Ebû Etîq ewa jî îman anîn. Êdî Ebû Bekir ev gotina got, got ya Rabbî Muhletê bide min ku ez şikrî vî nîmetê te ku te li min kiriye û te li dê û bavê min kiriye, yanî ku te îslam û tewhîd te kiriye nesîbê me. Bêle ku ez şikrê te bikim û ez emelê salih ku tu jê razî ez bikim. Meza Ebû Bekirê Sidîq nih kole ê ku îman anîbûn û êdî mezinê wa eziyet û îşkence li wa dida, êdî rabû wa ji seyîdê wa, wa ji mezinê wa kirî û wan azad kir û gelek emelê salihê ku Xwedê jê razî kir. Haûlaîka ê ku vê gotinê dibêjin weke Ebû Bekir û yê weke wî. Ellezîne ewaneyê ku neteqebbelu anhum em ji wan qebûl dikin ehsene ma emîlû xweşiktirê ew tiştê xweşikê ku kirina ew emelê wa yê xweşikê ku kirina em wî emelê wan em ji wan qebûl dikin. We netecawezu an seyîatîhim û eger xetana wan gunehna wan hebin jî em wana efû dikin. Û fî eshabil cennetî halûkonê wa a di hevalê cennetê de ne yanî a di nav cennetê hevalê cennetiya de ne. Wa'de sidqî ev ya wa'deke Allah Teala ye wa'deke rast e. Ellezî ku kanû yu'edûn ku ji wa re hatibû sozdan ku me ji wa re soz dabû. Allah Teala di ayeteke dinê de soz dide, Bi we'adallahu l-mu'minîne wel-mu'minâti cennatin Allah Teala soz daya, peyman daya, ji wa zilamê bawermend û pîrekê bawermenda re soza çi daya? Soza gelek bax û baxça daya. Ê Allah Teala li soza xwe naqulbênê zilamê bawermend, ehlê îmanê û pîrekê bawermendî ehlê îmanê. Navêjena hinek kes hene ha halo ne ji dê û bavê xwe re û hinek jî ji dê û bavê xwe re ka mêzên mê ma çawa ne. Wellezî qale lîwalîdeyhî û ew ê ku ji dê û bavê xwe re gotî uffin lekuma ez ji we aciz im, bêhna min ji we teng bû. Eteîdaninî ma hûn ça hûn soz hûn çilo sozê didin en uxreca ez ê ji qebra xwe derkevim bi saxîtî weqed xeletil qurûnu min qeblî û beriya min gelek ummet û welat ehlê gund û bajara derbas bûne pane ji qebrê ji qebrê xwe sax nebûne û wehuma û evdê û bavê wî jî yestexîsanîllaha hewara xwe digihêne Allah Teala û hewarê dikin dibê weyleka yanî halo dibê ya Rabbî tu bikê ku ev kurê me vegerê îmanê bênê qenciyê bikê û wextê ku êdî nevegera dibê weyleka hey hilak ji te re bê hey te herê hilakê amîn îmanê bêna bi baweriya Te bila hebê ku piştî mirinê saxbûnek heye. Înne wa'dallahî heqqun, muheqeq soza Allah Teala wa'deke heq a. Êdî feyekûlu ew kurê wa ji wan re dibêje, Ma haza îlla esatîrul ewwelîn. Evana ku hûn dibê piştî mirinê re saxbûn wê çi bê? Evana hemû virrê çîrokê vayê berê ne, virr in yanî. Henekê xwe pê dikên. Haûlayî kevanê wilo ê ku baweriya wa bi qiyametê û saxbûna piştî mirinê nîna û dibê evana virr û çîrok in. Ellezîne ew ê ku heqqe eleyhimul qewlu gotina me ya ezab li ser wa heq bûye, wacib bûye. Fî umemin qed xelet min qeblihim minel cinnî wel insî ew jî di nav va ummetê berê de ku derbas bûne ji cin û însana Bêavana çilo gotina me ya ezab li ser wa heq bûye li ser vî jî heq bûye. Innehum kanû xasirîn muheqeq awana a di xisarê de ne. Welî kullîn derecatun ji her yekî sinifî re yanî ji sinifê bawermenda re jî û ji sinifê kafira re jî derece hene. Derecê bawermenda di cennetê de bilind in û derecê kafira jî di agir de çiqa berjêr. Her dereceke berjêr ezabê wê dijwartir û girantir e. Bi sebeb çi? Ji wan re derece hene, mimma emîlû, bi sebeb wî emelê ku kirine. Ew taet û îbadet û teslîmiyeta ku bawermenda kirî û ew isyanî û bêemriya ku kafira kiriye. Di bedêla wî emelê wa de derece ji wan re hene. Weliyuweffiyehum E'malehum, wê Allah Teala emelê wan, cezayê emelê wan bi timametî bidê wan, wehum la yuzlemûn û ti zulm û neheqî li wan nayê kirin. Yanî ti ji xêrê bawermenda nayêne kêmkirin û ti ji gunehê kafira jî nayê zêdekirin. Yanî bê kê çi kiriye ew e. Ne ji qenciyê wî têne kêmkirin û ne ji gunehê wî gunehê wî têne zêdekirin. Û ya Muhammed vê jî bi bîr bêne, We yewme wê roja ku yu'radû lezîne keferû alen-nar, avanê kafir têne nîşandan û pêşkêşkirin li ser agir, agir ji wan re êdî xuyayî dibe û halo ji wan kafiran re tê gotin, Ezhebtum. Tayyibatikum We xweşiyê xwe li dinyayê hemû we we derbas kirin. We xwe bi xweşiyê dinyayê ve we xwe meşgûl kir. Fî heyatikum dunya di heyat û jiyana xwe ya dinyayê de we li keyfa xwe û zewqa xwe mêzan we xweşiyê xwe hemû we derbas kirin. Westemta'tum bîha we heyata xwe pê derbas kir. Ha êdî felyewm îro tuczewna hûn ê wene cezakirin ezabel hûn Bi ezabê rezaltiyê, rezîltiyê hûn ê rezîl û riswa bibin. Bi sebeb çi? Çima hûn ê îro ezabê rezîltiyê hûn ê bibînin? Bîma kuntum testekbîrûn, bi sebeb ku we xwe qurre dikir. Fil arzî, di erdê de li ser erda min, we xwe qurre dikir ji qebûlkirina heqiyê yanî we heqî qebûl nedikir. We bîma kuntum tefsiqûn û bi sebeb wê fasiqtiya ku we dikir, wê isyanî û wê bêemriya ku we di dinyayê de li ser erda min we bêemriya min dikir, aha bi sebeb îro, bi sebeb wilo hûn ê îro cezayê emelê xwe, hûn ê cezayê emelê xwe hûn ê bibînin. Belê gelê temaşevan em ê li vê dirêjî naberekê em ê bidinê de bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her cî Allahê Rabbil Rabbê Alemê ye.